Denge gel, denge Kurdistaniye. Jiravendan uçayan radyo denge gelden başkodarın heja irusihi gulane 2025 inili Brüksel'e saat nehle amedede. Emen uçayan serisi ve peşkeş biken demdem azadiye reberapoya. Yekemi konferansa parlamenterin jin en kurt la mede ve encamname ke bidavi bu. Encamname konferansi vuhaye. La artnigariya Kurdistan'ı yaku dnavenda şerin globaliyen kapitalist u netev devlet de ye en veke jin en kurt behemu perçkandın u komkujiyan re rubruman. Leme tücari jite koşina zaman çandun asnamaya xoya paşka vnavetiye. Jibu avakirna jihaneke nu me berxwedana xwe nişani tevhaya ruşleta navi u cihaneda. Denge te koşina jina kur kuj bakur bilind bol rojava u modele jihananu. Denge jiran başur bilind bol şengale buri xisne kirna jinan. Leruşlat de şahse jina amini de gihişt hemu cihane. Dencamname de serdama 21 min vek Rönesansa jine hat penase kirin. Darkısna ve konferansı asteke diruki deye. Jiberku em jinen kurd xwedi giringiye ke dirukine. Ev konferans de heman demede nişandane yekitiyeye. Heyza guhertin u ve guhertin ve peşenkti jine ya da avakirna civaka demokratikeye. Eme biber prsiyariya xwe diruki rabin. Dencamname da hattes şankirin kuvvejin nedije her cüre tündüye tepkoşe. Emeli çar beşen volayet nedije her cüre erişen jiran tekoşina xwe bilind bikin. Serhildan ajiran mezin bikin u nedije her cüre nezikatiya mer devlet li ber xwe bidin. Eme deskeftiyen xwe yên wek hevserukatî û temsiliyeta wek hev birêxistin bûnê biparêzin û ava bikin. Encamname de banga dîrokiya rêbera jî hat bibîrxistin û ev peyam hat dayîn. Eme berpirsyarî û pêşengtiya banga birêz Abdullah Öcalan bigirin li ser milê xwe. Eme vê pêvajoya aştiyê birêve bibin. Ji ber ku wê hevgirtina me bibe teminata yekitiya Kurdan û demokratik bûna civakê. Herî dawî hat destşankirin ku wê xebat de as de herêmî û cîhanî de bên berfirehkirin. Ji bo li dijî tundiya li ser jinan di her qadê de mekanîzmeyên têkoşîna hevpar û torên rêxistinbûnê ava bikin. Dîrok û bîra têkoşîna jinên Kurd ava bikin. Tevî cihêrengiyên jinên Kurd ji bo amadekirina daxuyaniya polîtika yekîtiya neteweyî bixebitin. Li her deverê li dijî polîtikên asimilasyonê têkoşînê bikin. Ji bo pergala hevserukatî û temsiliyeta wekhev li her beşên Kurdistanê bikeve meriyetê xebat bêrmeşandin. Parlamenterên jin ên Kurd biryardane ku tora parlamenterên jin ava bike. Parêzer Bilengurt desteyên çavderî û îdareyê divê demil dest werin rakirin. Endama Komîteya Hukuknasiya ji bo azadiyê ÖHD Esra Bilen derbarê bêhukukiyên desteya çavderiya girtîgehan ji a nefere axivê got vê saziyê ji sala 2021 vir ve mohra xwe daniye bingelek bêhukukiyan. Divê saziya çavderî û îdareyê ya girtîgehê bêrakirin. Parêzer Esra Bilen diyar kir ku Komîteya İnfazê 4 caran berdana müvekkila wê girtiye nexweş Soydan Akkaya talûf kiriye û got müvekkila min Soydan Akkaya du salin di girtîgehê de têgirtin nexweşe û piştî têkoşîna hukukî diviya bû 12 gulanê were berdam. Müvekkile min Soydan Akkaya nexweşa kansera prostat, romatodit, artrik, hepatit B, hipertansiyon û dile. Tenê dimha adarê de hev caran rakirine nexweşxanê. Li gel ku sala 2023 mafya Akkayayê berdana bi şert hebû desteya çavderî û îdareyê 4 caran berdana wê asten kiriye. Divê demil dest kanûna înfazê were guhertin û desteya çavderiya li girtîgehan were rakirin.
Şehîdên Meha Gulanê hatin bîranîn merasima bîranînê şehîdên Meha Gulanê bi pêşengtiya Fetgel Komav û TJK li Almanya bajarê Bomlingê hate pêkanîn. Piştî rêzgirtina sînevizyona li ser têkoşîna kadroyên pêşengên PKK Ali Haydar Kaytan û Rıza Altun hate pêşandan. Piştre berdevkê Komavê Lokman Aslan axivî û balkişan ser girîngiya bîranîna şehîdan û got domandina têkoşîna diriya şehîdan de wateya mîsûgerkirina serkeftinê divê em bîranîna wan bi serkeftinê tajdar bikin. Merasim bi duruşmeyan bidavî bû. Li Parîsê jî şehîd hatin bîranîn. Merasima bîranînê şehîdên Meha Gulanê bi pêşengtiya Meclisa Gelê Kurd û Meclisa Jinan li banlyoya Villers-Label ya Parîsê hate pêkanîn. Piştî rêzgirtina axaftin hate kirin, da axaftinan de hat diyar kirin ku girêdana bi şehîdan bi domandina têkoşîna diriya wan de pêkane. Bîranîn bi pêşandana sînevizyonê û berskirina duruşmeyan bidawî bû. Hamid Geylanî li navenda giştiya Dem Partiya hat bîranîn Nigel Malbata Geylanî hevserokên giştiyên Dem Partiyê Tülay Hatîmovlar û Tuncer Bakırhan endama şandê İmralı Pervin Buldan û gelek kes tevlî çalakya bîranînê bûn. Piştî rêzgirtinê Pervin Buldan axivî û anî ziman ku Geylanî di siyasetê de keseyeteke bi bandor bû got em ê li mîrateya wî ya têkoşînê xwedî derbikevin. Piştre hevserokê giştiyê Dem Partiyê Tuncer Bakırhan axivî got ew mirovekî gelek gel bû û pêşengê berxwedanê bû. Rojnavan Hüseyin Akyol jî peyamek şand û dest şankir ku Geylanî ji bo çarêseriya demokratîka pirsgirêka Kurd li zemîna siyaseta legal têkoşîn kiriye. Geça Geylanî yekbûn Geylanî jî axivî got xwe ji ti wezîfe û berpirsyariyê neda aliyeke. Dem hat gefle hate xwarin li ticarê ji rê û têkoşîna xwe venegeriyaye. Merasima bîranînê bi nîşandana sînevizyona li ser jiyan û têkoşîna Hamid Geylanî bidawî bû. Yüksel Öztürk ku li girtika tîpa feya Edirne'ye dihat ragirtin piştî 30 salan hat berdan. Yüksel Öztürk li pêşiya girtikî hêda xuyaniyek da Öztürk diyar kir ku azadî hestekî xweş e û got me niha baskên xwe vekir û ber bi azadiyeke nû vedifirin. Ev pêvajo em tev piştgirêke mezin didine mîna pêvajiyên din nebe. Em derketin derve li nîviya dilê me li hundirma gelek hevalên me hêj li hundirin. Ew ji bi hesreta azadiyê dijîn. Rehê herkesî niha divê pêvajiyê de ye. Hêvîdarin bi serkeftinê encam bibe bi hêviya welateke azad, demokratîk û wekhev. Yüksel Öztürk tevî malbat û xizmên xwe ber bi İstanbulê ve çû. Parêzer Fırat Epozdemir hat berdan. Endamê desteya Rêveberiya Baroya İstanbulê Parêzer Fırat Epozdemir di yekem rûniştina dozê de bi qedexeya derketina derve hate berdan. Fırat Epozdemir li ber deriyê girtîgehê jaliyê gelek hempîşeyên xwe ve bi çepik û kulîlkan hat pêşwazî kirin. Epozdemir li devê girtîgeha Silîvrê axivî got ez bi neheqî hatim girtin. Ez ê bibim dengê bi hezaran girtiyên ku li neheqî hatine girtin. Ji bo ku welat wasfê xwe ya dewleta hukûqê biparêze û mafê mirovan xurt bibe çiş destê min were ez ê bikim. Em ê tim li hemberî girtinên bi neheqî li ber xwe bidin. Fırat Epozdemir di dawiya xaftina xwe de spasiyên xwe li hemû hempîşeyên xwe û raya giştiya piştgirî dayere anî ziman û got divê hukûk li ser siyasetê be. Adalet ji bo herkesî lazim e. Têkoşîna ji bo wê jî erka me hemûyan e. Şandê Avrupayê serdane Kobanê kir. Şandê ji endama Parlamentoya Avrupayê ku hevserokê Koma çêpkir a Parlamentoya Avrupayê Martin Sîrtvîn jî di navdê ye çû serdane Kobanê. Meclisa Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Kantona Firatê li navenda xwe ya li bajêrê Kobanê şandê Avrupayê pêşwazî kir. Şandê dest şankir ku armancavan şopandina rewşa Kobanê nîqaşkirina rêbazên xurtkirina hevkarî û piştgiriya mirovî ye. Serdana Avrupayê piştre çû Raqqayê û li gel hevserokê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk Hüseyin Osman û endamên meclisê re hevdîtîn kir. Derbarê hevdîtînê de tu agahî nehatin bidestxistin.
Gele vargeha Mahmuriye li dijî dorpêç û çavkirinan meşeke girseyî li darxist. Girseya ku li ber avaniya saziya malbatên şîdan a wargeha Kombo û heta ber bi ofîsa Netewên Yekbûyî meşiyan û mîtîng kirin. Piştî rêzgirtinê li ser navê girsê daxuyaniyek hat dayîn. Hevseroka Meclisa Gela Mahmure Filiz Budak li ser navê gel daxuyanî xwend û got ji dihê Nîsanê ve desthilatdariya Iraqê ambargoyeke Girankirî li ser wargehê daniye. Şandiya ku ji bo çarêserkirina pirsgirêkan çû Baxdayê di vegerê de hatine bilçavkirin. Me hetana ti carî serî netewand û teslîmiyet qebûl nekiriye. Em li ser xaka biyanî û wek penaber dijîn. Em her tim bi kiryarên derbiyê mirovî re rûbrûmane. Filiz Budak balkişan ser hevdîtina Erdoğan û Sudanê got piştî vê hevdîtinê zextên li ser wargehê zêdetir bûne. Ev yek nayê qebûl kirin. Pêwîst e dewleta Iraqê dev ji polîtîkayên xwe yên li ser wargehê berde. Divê rêzê li îradeya gel bigire û dev ji polîtîkayên xwe yên şaş dem li dest berde. Belê godan jemen çên serîs ve pêşkêşkirin ana xatir we dem baş.